Eve çend nifş in erdê Daristana Niştimanî ya Tonto li Arizona ku bi Oak Flat tê naskirin, cihê rêwresmên oliyên Apaçiyên Rojavayî û komkirina dermanên giyayî ye. Dema ku hikûmeta Amerîka razî bû li ser guhertina vê zeviyê digel grûpa cîhanî ya Kumirê Rio Tino projeyekê ava bikin, rêxistina xêrxwaziya eşîreta Apaçiyan skala li ser wan tomar kir. Pirs ew e, gelê me ji mêj e li ser vî erdî dijî û ew cewherê pîroziyê ye. Li gorî peymana 1852 ê eşîreta Apache xwedî vî erdî ye. Kêşeya yasayiya biryarnameya kolana çala sifrî li vî erdî bûye doza azadiyên olî, parêzer nwêneratiya rêxistina Apacheyan dike. Dagîrkirina cihekî pîroz, wêrankirina wî bi yekcarî û rawestandina Amerîkiyên resen ji rêwresmên oliyên wan ên bingehîn, azadiya wan a olî binpê dike. Kompaniya Rio Tinto dibêje vekirina vê projeyê dê derfetên karî yên bi astekî bilind û pêşveçûna aboriyê li Arizona dirust bike. Di daxuyaniyek ya vê kompaniyê de hatiye ku danûstandinên bi eşîretên xwecihî yên Amerîkî û civakên herêmî re bûye sedema guhertinên giring di vê projeyê de. Her wisa veberhênanên di perwerdehiyê de, çandî, pêşkeftina aborî, bandorên jîngehê û projeyên geşekirinê. Ev cihe nêzîkî bajarê Superior e, rêveberê jûra bazirganiyê Rick Cartier dibêje. Bi rastî em li bendê ne ku ev çale be û dest bi kar bike. Ev e pitir ji 10 salan e danûstandin bi hikûmetê re û eşîretan û bajêrê Superior re li ser vê projeyê têne kirin. Şaredara bajêrê Superior dibêjit projeya çala sifrî ya di navbera kompaniya Rio Tinto û BHP ye veberhênanek baş e. Eger wê alîkariya saziyên me yên xwecihî mîna Rebuild Superior kiriye ji bo ku pêdiviya banka xwarinê dabîn bike, bi rêka bernama avadankirinê û ewlehiya giştî lê Resolution alîkar bû di pêşxistina wan projeyan de. Rêveberiya Biden pêşxistina vê projeyê li benda daxuyaniyek ya bandora jîngehê paşxistiye. Li aliyekî din Dadgeha Pêdaçûnê ya Amerîka mijîlî pêdaçûna doza nerazîbûnê ya eşîreta Apacheyan e ku diyar dike ka ev projeye dê rêgiriyê li Amerîkiyên resen bike da azadiyên xwe yên olî bicih bikin yan ne. Raporta Levi Stallings, Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.